Navê min Kazim Îbrahîm, Kazim Îbrahîm Mêzî. Li sala 1969 li devera Rêkan li gundê Mêzê li bina maleka cotyar û kurdperwer hatime dinyayê. Paş sala 75ê neksa şoreşa Eylûlê û her vê salê jî medrese hate gundê me û temenê min jî yê guncaw bû ku ez bişim şime medresê. Di heta sala 1978ê gundê min jî wekî hemî gund û ladeyên Kurdistanê ji layê rejîma Be'es ve hate sotandin û wêrankirin û em raguhastîn bo Urdigayê di Zoremilî ke yekek ji wan urdiga Urdigayê Dêrelûkê ye. Em hatine wêrê, em wêrê akincî bûn û me dest bi jiyana xwe kir. Ez bi xwe jî min jî dest medresê, ez çûme medresê, ez telebe bûm. Min medrese nehêla, ez berdewamî da medresa xwe. Babê min xwarzayek hebû navê Xemû bû. Navê wî hat bi eskeriyê ji Xemû he biçûkatî babê wî mir bû ew bû xwişkek û birayek bû. Birayekî diyê Xemûyî keşwî mesira 75ê şoreşa 75ê hate bezirkirin. Hate esîr bû. Em nizanin esîr bû çi bû. Paş 12 sala şinî birayî peyda bû. Çêriko ya dirêj em di carê wî dene layekî behsê Xemûyî dikin. Navê Xemûyî hat bû eskeriyê, Xemû çû esker, bû esker. Fewca Sikirînê wêrê bû esker li Rebîeyekê her nêzîkî fewcê. Xemû cindiyê donzdê bû di Rebîeyekê de. Spêdeyekê dayika Xemûyî hate dev bavê min û mamê min. Gotê wez'ê Xemûyî zorên nexweş e. Xemû yê perîşan e. Yê gotî min neqilken lêre ez neşim lêre berdewamiyê bide me eskeriya xwe. Hevalên min hemî ereb in û ez tenê kurd im nav de û çarekê min bike min lêre neqilken. Gelek tekîd kir dayika wî de bavê min û mamên min. Îne her wê rojê her wê rojê piştî nîvro Mamê min Hacî Osman. Gel birayê min yê mezintirê navî Haşim bû, hingî cehêl bû, genc bû. Her wê rojê piştî nîvro rabûn seyara girt, seyara Zahir, Zahirê Kêdirî birazayê Zeynel. Xwarzayekê me yê dijî gel çû, ev e çûn do çin çine da Mihemed Axoyê çorekê Xemûy bikin, Xemûy neqil kene ciyekî dî. Poldêra lûkê çûn, çûne Sikirînê manê got em corê xemûyî bibînîn. Berê xwe de nê wezî wî çawa ne em bêjinî jî em çûne ve dê çorekê şolêta kendê te neqil ken çîne da Mehmet Axayî. Çûne wê rê çûne pêş xemû, xemû jî dê gel xemûyê axivtin. Gotê çi xema nexwe ev em dê çîne da Mehmet Axayî înşallah dê şolê te çêkin. Û çûn, çûne Mîsil. Mala Mihemed Axa Mîsil bû hingî. Çûne wê da Mihemed Axa jî halê xemû bû got û hal meselekî hûye û Mihemed Axa jî kitabek nivîsî. Dovê got erê vê kitabê bidene fewcê. Fewca Sikrînê. Heta ew hatî bû bû şev dereng e. Saet nehê şevê ye. Gotî ma Şev e em neşîn çine fewcê. Fewc qebûl naket. Fewc girtîne nabît şev e. Hatine Qedişê. Wêrê mala xwarzayekî me êdî li wêrê bû. Navê Emer bû yî Dûskî bû. Mavê min jî gote birayê min gote em here tu zar herin herin bo dêre li ku wêrê herine mal ez dê spêdûzî dê kitabê bem dê xwarzayê min Emer gel min hê dê çine Sikirînê Kitabê dê day nevê û înşallah gotê çilîne. Pavê şevê hon neve spêdûzî momê min û Emer çûn. Emer seyara hebû. Pê seyara Emer çûne Sikirînê, çine Fewcê. Xwe çine îstîhdamata dê. Gotin kiva hatine, momê min jî gotê. Ez jî hodî xwarzayekî min lê re cindî ye, diçim ser xwarzayê xwe de. Kitabek ji me yoyî nayî. Gotî ke xwarzayê te? Gotî Xemû ye. Yani gotî Xemû xwarzayê te ye? Gotî belê. Mamê min jî nizanî mesela çi ye, çawa ne, çi bîye, çi nebîye wê şevê. Kes, kes nizanî. Spêdûzî ye. Gotî wela du sê cindî ye ku destê min girt û ez birime xorfekê. Xorfeke xolî berê xwe danê. Sê çor cindiyo mirovekî girtî serî bedere ro nîşan min da gote min ev e xorzoyê te. Ya ji zivirîn berê xwe da min min gotî bede ew xorzoyê min. Wekî min berê xwe da halekî wey gotî tiştek çû dilê min min got Xwedê wez ekey hûnî ye. Ev xwe jî nav fewcê do yanî hon diçûn û tiştekî deyê tabiî bû. Gotî wekî min gotî ev e xorzoyê min. Gotî sê çor cindiyekî dî hatin ez birim. Ez birim min nofew jî berê xwe demê tejî wêrê cenaze ne. Cenazê cindiya. Zabitê gotê tu dibînî evan mirivane eve neh cindî ne. Neh cindî kuştîn, du jî birîndar kirîn. Şivêdî xwardoyê te ev cindiyê di Rebî'ê de hebî dikuştîn. Gotî belkî ve gotî manê taze ma di çi kem. Gotî berê xwe dorê pênc şeş cindiyekî dî hatin. Dest û pêd min bilind kirin ez rakirim û berdam eve. Gotî du cara wel meke êdî min nezanî çi li min hat. Min hal xwe nebû bir ew bir. Pa hikmete dê tehqîqê kerd ka kî hatiye çawa ne. Pa birayê min jî çûye wêrê gel Hecî Osman ew xwarzayekî me êdî. Wê rojê hatin ji pa xelkê hemezanî tiştekî wê wî birayê min çû çiyoy. Sê çar pênc roje ku çûre çiyoy birayê min ê hoşin. Bîro min e Mexreb bû. Mexreb enî nivêja mexreb bibû an ne. Birayê min hat hate mal. Do nanekê xwe û do derkevît. Heta gehiştiye mal. Mixtarê me Mehmetor navê Mehmetor bû. Cundiyê dî ve hatine derê do. Hatine derê hewşê do. Hatine derê hewşê do bavê min jî berê xwe dorê gote hoşim korê xwe bike tu yê girtî. Hoşim girt bir. Bavê min jî gote mixtar Xwedê emelet kurê min bêt ez te nasim. Êdî birayê min jî bir. Ew jî girt. Roja baş de ha êzgey, êzgey navê Xemoy Xan qehremanekî Kurd hinde cindî kuştin û hinde jî birîndar kirin. Hindê dî borê yê yê Haşim û mamê min Hecî Osman girantir lê dê. Ji li bin tehqîqê gotê hin şirîkê dwî ne. Berî hingê hingê totiya loli, hingê xeta bû donoy, eve eve bi dest e, eve hing pişta wî mirovî bîne, heveyê gotiyê panê hikmete dê. Heta nêzîkê du manga bin bin tazîbê do û îşkencê û hikmetê û piştî du manga Xwedê xêra Mehmet Axayî binivîsîtin, Mehmet Axa şo mamê min û birayê min azad ketin. Xemû jî îdam kir. Paş birayê min azad bî ne deh donzdeh roja ku ma ve gote babê min bab Xwedê ez diçim diçime çiyoyê me pêşmerge. Sola sola 80 bû bi 81. Gote ez diçim bime pêşmerge diçime derê ez gel wan Xwedê min tezîba Basî dîtiye ez lêre Neşim tehamulê bikem. Hin jî cewan bû, hin jî genc bû. Bavê min jî gotê tu keyfa xwe bike. Wala hat, hat bû pêşmerge û hate menteqê hingî pêşmerge menteqê hebûn lê kêm. Çû gel cimatê Erîviyosîn gel hêza 57ê bû pêşmerge li wêrê. Min jî berdewamî da xwendina xwe. Salê 81 û 82 qerara Hizba Be'es ew bû her kesekî mirovê wî derê bît pêşmerge bît lazim e aîla wan hemû bête sicînkirin, hemiyo bigirin. Yan mirovê wan bi zivirî teve yan jî hemiyo bigirin. Îna bedaxewe yanî em neşam xwendina xwe temam bikim. Ez jî gel aîla xwe ez derkevtim sala 82 ez derkevtim û em çûne çûye em çûne gundê xwe gundê Mês. Teqrîben yanî gund çol bûn hingî. Careke dî me dev jiyanê kir vêrê û jiyana gunda heta sala 85ê bû 86ê temenê min gelekî biçûk jî bû hingî belê yanî hizra kurdayetiyê û yanî şoreşgêriyê gel min zor bû. Yani hesta neteweyî bo min çêbû, ez bûme pêşmerge. Gundê me gundê Mêzê dikevîte dûmohiya eşîreta Rêkan. Yani dikevîte ser rûyê şîn. Gundê me cîranê me herkî ne. Yani vîloyê avê cihê herkiyan e, vîlo cihê me. Ev e loyek. Loyê dî mizûrî ne. Ew jî hev bine hudûdê me. El vîla jî Dûskî ne. Yani gundê çê. Ew jî bina hudûdê me. Eşîreta Rêkon eşîreteke mezin e, nav û deng e. Mêrxasê baş nav Rêkonî de hene. Rêkonî xidan sûz in. Yani eger gote êkî ez dostê te me bîte dost diristotî. Eger gotê dostê te jî nîme, dostî nê gel naket. Xidan xeber in, dan wefa ne. Jo gundê me jî gundekî mezin e, li çend uca xwe pêk têt. Sê uca xwe pêk têt. Elbette binemala me bêjne me eslê xwe ji geverê hatîn. Bêjne me Yani ez li xwe ji geverê hatî belê pa yani pişkosiyê ya gund ya binemala me ye. Yani pişkosiyê ya wî gund gundê mêze ya binemala me ye. Belê pa kêm bûn he min sê mam hebûn. Yani bavê min û du mamê dî. Gundê me gelek en enfalê ten serdemê enfalê 24 nefer hemî xizm û kes û karên me ne enfal kirîn. Ême çend şehîdê teyn ke birayên bi xwe navê Casim Îbrahîm e ew şehîd e. Êdî jî gundên me çend şehîdê teyn. Jiyana berê ya gunda pezdarî bû, cotyarî bû. Gundê me jî yê baş bû bo pezdariyê bû cotyariyê yanî şiyan. Wî zamane devara jiyana xwe lovînî bibene ser. Yanî devera me rêkanî hemiya. Û em biçûk bîn belê me dît yanî çawa paleyî horiyê ku dût kirin û rehim hebû, zibare hebûn nav her rojê zibara yekî bû, her rojê yekî xaniye çêkiriba hemî çûne horî. Rehim hingî gelek zor bû. Yanî jiyana bor bike yanî mirov biçûk jî bû belê wekî min berê xwe dorê. Yanî jiyana hingî jî gelek xweş bû. Yanî ya sebir bû, ya xweş bû, ya ya bêxem bû, ya bê ya bê ecizayî bû, ya bêxem bû. Yanî xelkî jiyaneke xweş dibire sere. Bîramtê ji bilî berhemî jî ticaret jî dikir. Anî nêzîkê Tirko bû, nêzîkê hudûdê Tirko jî bû gundê me. Yanî çûn ticaret jî dikir, gûz tînan, kezan tînan, ticareta heywana dikir. Yanî ev berhemê xwe hemî tînane Omêdiyê di hingî tînane Omêdiyê. Yanî pişta dewara dikirin tînane Omêdiyê berhemê xwe difirot û û ev parê ji ber berhemê wan ta bi xwe dane pêwîstiyê di nav malê wekî cilûberg û tişte. Ez biçûk bûm. Belê po du salî sê salî yanî heta çar salî şûlxûş têne bîra me. Ma ew birayê min Haşim yê biçûk wekî bûye pêşmerge. Du cara jî zivirande ve belê he çû şoreşa Eylûlê. Mamê min Hacî Osman pêşmerge bû ev ê mala me. Silêman ew jî bîte pismamê min, bîte xezîrê min ew pêşmerge bû. Hisên ew jî pismamê min ew jî pêşmerge bû. Rehmeta Xwedê ser bît Selîm bû, Zahir bû, Mehmed Reşîd bû, Menaw bû, Ebdulxaliq bû, Behcet bû, Tewfîq bû, Şewket bû ev ê şoreşa Eylûlê. Qahir bû, Mihû bû, Cebar bû. Nizanim ben bi te bêjim navê tan zor in. Ev hem pêşmerge bûn li gel Zohir bûn. Zohir hingî Sarqûl gotê Sarqûl. Sarqûl bûn. Zohir Sarqûl bû, Seîd Sarqûl bû. Hingî pilê tan tû bûn. Û 24 enfal ji meyten 88 enfal kirin. Yani kurxalakê min navî Saliha ew gel du kurê wî. Du kurê Sadiq genc bûn ew Qahir, Cebar, kurê Mehmet Emîn, kurê Birazayê Mehmet Emîn, Şeker, kurê Şeker 24 nefer. Gundê me me bi xwe radiyek hebû, bîra min tête ve. Bavê min her cara da pê ket û da guhê xwe deynê û miqama û Êzgey û me rêka radyo re hingî çi dezgehê di ragihandinê nebûn ji radyo bişte derê. Me melayê gund hebû ew xwendewarî hebû. Ev xwendewarî yanî hingî nebû xwendewarî ya kêm bû gunda. Êgî lal melayekî xwendiba, Quran xwendiba xwendewarî ho bû wî zeman zora kêm bû. Belê pa radyo hebûn guhê xwe da radyê. Êxbar ji radyo werdigirtin hon û çûn navbera gundo û korwan û tiştê wesa jî hebû. Êxbar ton de veguhastin hingî. Yani êxbara kebo zî tote veguhastin. Xwedê wekî em çûne medresê ewelan teqrîben em nêzîkî heftê telebo bûn sola ewele. Heta ku îca Ez mame ve heta ez çûye sefa heftê û heftê me xilas kirî jî ne li gund e. Li gund de heftê nefer bûn. Yê heyê dî êdî hinde kevtin ew dî bûn teqrîben nêzîkî deh 15 ku em çûn êdî. Wala hevalê min Sidqî ye, Sidqî Ziyad. Ew dernekevin hemû bûn neve lêre nûke ew jî pila neqîbî ye heyî. Gel Zêrevonî. Hevalê Mehmet Salih e nûke malime mala ya Dihukê. Hecî Qadirî ye ew jî lêre ew jî ta taxa de lêre rûniştiye. Hevalê min Fazil e, Ferîq e ewane jî taxa adin Ferîq jî pila miqedimî ye hey. Ew jî gel Zêrevonî. Wala heval zor in hevalên biçûkatiyê. Malimê te bû kî bûn bîra te bi kê tê te ve gundî? Malimê me êk Seydo Silêman bû êk jî Îsmaîl bû. Îsmaîl sala ewil wekî çûne medresê Îsmaîl bû. Îsmaîl Êzidî bû. Belê po heto ders do me û heto derso dînî jî do me. Ewî. Dîwê re Îsmaîl hat, ew jî he Êzidî bû. Êjo bûne du. Ew dî jî he Îsmaîl bû, bele ew xelkê Dihokê bû, xelkê Hêwtîdê bû. Navî Îsmaîl bû. Ew bûn malimên me. Êjo sala ewele heta sala du ew çûne medresê rehle nebûn. Rehle nebûn. Dondek wekî bolî me dibirin donana bin xwe em ser rûniştîn wekî dora û tişta hingî rehle rehle nebûn em. Yani wala du sala me so medrese rê ki sala sî ew rehle hatin û sala sî me temam kir êdî ew em terhîl kir. Arîf Yasîn mesulê hêzê bû hêza 57 geliyê Nêrwe. Haşim jî hingî çûbû pêşmerge gelwan de he pêşmerge bû û piştî em jî çûn me aîla xwe birî em çûn em çûne gund de îdî ew bû hesta pêşmergayetî û şoreşê jî enî xwe li dilê min de 85ê bi 86ê ez jî bûme pêşmerge. Ji hingî mirovên me jî zor bûn gund bûyîna zor nêzîkê sîh malaka em gund dibûn mirovên me. Yani em mefrezek tê hebûn. Mefrezo me jî omir mefrezê me hecîzor bû hecîzorê me ew jî heyî mîziye. Hem mirovê me nûke jî sax e mala yo lêre dêre lûkê. 87 lijna gulan hate danan. Nav rêkanê menteqa rêkanê lijna gulan hate danan. Em em gel rêxirawa zûzik bûn gel Tahar ewile. Em çûne gel Tahar. Tahar Şeker birayê Zaynal. Zaynal Rêkanî. Em qederekî wî lê bûn paş em neqil bûne gel gel rêxirawa xalxalan. Hacî Emer Doskî mesûlê wê rêxirawê bû. Ez jî wekî mesûlê şaneyeke pêşmerga wekî kadir jî gel mefrezê. Sala 80 sala 88 bû. Bihara 88 Lijna Gulan biryar da ku debî emeliyateke mezin bikin. Li Dêrelûkê heta digihîte Sûriyê. Yani debî li wan Rebîa hemiya bidin û ew Rebîa rakin. Pêşmerga jî me hemiya karê xwe kir em hatîn em hatine gelê balinda wêrê. Xwedê rehmeta xwe lê bike nemaye Hecî Emer. Em gaze kirîn se ava marik. Çinareka wê re bin wê çinarê, çinareka mezin e em hemû gaze kirîn. Roja lêdana Rebîayê hatiye diyar kirin. Em hemû gaze kirîn ew mefrezêt em hazir. Li wê rê bin çinarê Hecî Emer got gelê pêşmerga ev şeve em amade ne hazirên dê çîn havêne ser Rebîa di hücumê kin. Wekî em nêzîkê 40 kesa bûn. Ji wan 40 kesa got kî dê destê xwe bilind kî dê hêtin beşdariyê tê doke bila destê xwe bilind kin. Ew nehê jî bê mana. Yani Hacı Ömer comêr mirovekî comêr bû. Ha. Got bila nehêt. Ew ê neşêt bêt xwe re nebînî bila nehêt. Ez êk ji wan bûm min destê xwe bilind kir min got ez dihêm mirovekî din ji gel me de bû gotê Faîq ew jî hem mirovê me ye. Ev e mirovên min yê em gelek ey gundiyê me. Ew jî got ez jî dihêm. Ew me xwe amade kir, me xwe hazir kir. Em hatîn bûre şev bû mexreb em me xwe nêzîkê Rebîa kir saet sifra donoş saet neh nehê şevê ku teqe dest pê kir. Ew Rebîa Sûriyê nûke. Hikmeta Tirkiye tê de gotê Rebîa Saddam. Yanî zehmettirîn Rebîa bû ew e bû me dana bû. Kam hicûmê bikeynî. Cihê qereqol nûke tê de. Em çûn saha sifrê me lê da. Ez ez û Faîq ez bijmeta mirovê me em edet reşoş bûn gel Mehmed Reşîd. Mehmed Reşîdeke bû dûskî bû. Zalamakê berkevtî bû gelek. Gel wî de bûn. Yolu me hücum kire ser Rebî'ê. Şere me şehîdek da navê Mihemedê Mihemed Nesû bû yê ew jî hey me rêkaniye yê bêde ye. Gel İsmail Şeker ew jî hate birîndar kirin. Sevê Rebî'ê. Me şehîdek û birîndarek dan belê pa me Rebî'a xwe Yani em şon Rabia xwe bistînin bişîne tê de me çar nefer jî tê de girtin di vê Rabiayê de. Evî şer ez beşdar bûm tê de û serdemê Enfalê Enfala 88ê li geliyê Balinda ez êkek şivan pêşmerga bûm ew ku şer kirî li wêrê. Şerekî şerekî baş hate kirin wêrê gelê Balinda. Hikmetê teqedim kir hatin wî layê gelî û li wî layê gelî. Layê dî Haşim Sîteyê lê bû gel cemaetê dî wî layê jî ev cemaetê dî yên me lê bûn niyet lujnê û hemî. Li Enfalê hiç yek şer nehate kirin. Li Kemiyê şer wêrê hate kirin. Şerekê baş. Me şerekê baş wêrê kir. Me hikmeta Iraqê şikand wêrê. Kuştî û birîndarê zor zor hebûn wan wêrê. Yani ev şer bû sebeb ku hikmet zûzî sernekevît. Bîte çe bîte asteng. Yani heke wêrê serkevû êdî menteqa hemî mihasire bû. Ji hingî jî xelk aware bû. Xelta xelkê menteqê nav zêbariya ew bergore xeşûnî tat. Hani ailê wan tatin revîn. Devî piştî da kevbana avaşîn derbaz bibana dona kevbana destê hikmetê. Ew nêzîkî du rojan me hikmet wêrê gîro kir bi wî şere heta hindek xilas bîn. Paşingî em berev Bera Tirkiye çûn malên me jî çûbûn heta em gihiştînê. Em sebe çûne seberta sebesta Ertûş. Evel hudûd e, hudûdê Tirka. Çend rojeke wê rê man paş seyare hatin, seyare Tirka hatin. Em wê rê aile ye, aware ye, zor e, xelk e. Em birîne Geverê Dîpro Kerem Dîpro Keremaxoy xîvetge wê rê xîvetgeheke mezin bû. Em vê rê man çend rojek o. Paş me mirovê me me hemiya got me em di lêre çi keyn. Me dawa kir em bişine Îranê. El wê rê em çûn hikmetê jî seyara dane me û me tiştê xwe bar kir em çûn me çi tişt jî nebir belê pa ew ê ku wan wê rê daye me. Em çûne Îranê em çûne Urdugoyê zêve. Îco helber hingî min alaqat gel yeketiyê hebûn û piştî em çûne Urdugoyê ve min peywendiya peywendî kir gel hêzên pêşmergey yê Yeketî Nîştimanî Kurdistan. Ez çûme Novrêzê pêşmergey li wêrê. Wêrê me dest jiyana xwe kir, mefrezê me partîzanîn jî hindek her mabûn ser hudûdê nehatibûn. 88ê mabûne ve. Ji wêrê piştî yanî çûne Îranê û Enfal û Awara û xelkî me hatiye wêrê û yeketî biryar da çend hêzek û çêket hêzê Badînan. Wek ritle. Ritlê yek, ritlê du. Ritlê yek Mehmûd Kanîsarkî serpiriştî wê dikir. Ritlê du jî Hesen Selîm Nêrwey Şehîd Hesen şehîd bûy. Yani ev her du ritle bûn. Ritlê yek ev her mabûn menteqê qederekî xweş çend heyveka mabûn. Ritlê do em jî li gel ritlê do bûn me xwe amade kiribû ku dohên gote me xwe nîve bikin. Mekteb siyasî got ew hêz nîve bibî nîvek biçî nîveka dimînî. Ew û Kay Hesen û ew hatin hatin menteqê han de cihê hevalên me yê dî ew ê partîzan Badînan. Ew han de cihê wan. Em yê dî wêrê mayne ve wekî hêzeka amade baş. Yanî amade bîn bi her egerekî ku ser hudûda û menteqê hebîtin em hazir bîn. Sala not û êkê teqrîben nêzîkê heyva nîveka heyva yek wan dewr û bera ne û berî hingî vanê hîmeta Iraqê çûbû di Kuwêtê de û ew bû Emrîka hat hîmeta Iraqê da hîmeta Iraqê piçekê ez askeriyan lawaz bû.